Hevalên hêja, ez dixwazim ji were çîroka Usif qal bikim. Dema ku Usif ket zindanê û xewnan şîrove dikir, ez ê behsa wê ji were bikim. Hay ku hûn dizanin Potîfar Usif avêt zindanê. Ji ber ku jina Potîfar Usif sucdar kir û tohmet lê kir, wan wî avêt zindanê. Lê Usif bêsuc bû. Usif gunehekî nekiribû. Usif avêtin zindanê. Demekî paşê, kesên ku li cem Fir'ewn yanî li cem padîşahê Misrê dixebitiyan jî avêtin zindanê. Yek jê nan pêş bû, nan çê dikir. Yên din jî yê ku vexwarinê dida Fir'ewn bû. Ew her du jî ketin zindanê. Zindana ku Usif li wê derê dima. Wan xewekî dît di heman şevê da. Yani wan xewekî di eynî şevê da dîtin. û wan ji hev re behsa xewa xwe kirin. Usif ji wan re got, ez dikarim xewnên we şîrove bikim. Yani ez dixwazim xewnên we mane bikim. Manên xewnên we çi ye, ez dikarim ji we re bêjim. Lê wî dixwast bi wan bide zanîn ku ji wan re bêje ku xewan ancaq Xudan dikare şîrove bike. Xudan dikare maneyên xewên me ji me re bêje. û wan got, kerem ke şîrove bike. Yê yekemîn qala xewa xwe kir. Behsa xewa xwe kir ji Usif re. Yê ku av dida Fir'ewn, xewa xwe qal kir. Wî got, min di xewa xwe da mêwekî tirî dît, yanî dara tirî dît. Sê guliyên wê hebûn û min tirî jê dikir û min di esirand. Dikir tasekî û min ava wî dida Fir'ewn. Usif jê re got, maneya xewa te ev e. Sê guliyên ku te di xewa xwe de dîtiye, ew sê gulî sê rojin. Sê roj paşê ew ê Fir'ewn te ji vir derxe û ew ê te bibe qesra xwe û te dîsa bike xizmetkarê xwe. Tê dîsa jê re xizmetê bikî. Nan pêş jî qal kir. Nan pêş got, min di xewa xwe da dît ku sê sepet li ser serê min hebûn. Di wan sepetan de nan hebûn. û çûçik yan jî çivîk hatin wan nanên di nav sepetan de xwarin û serê min, serê çavê min û çavê min nikul kirin. Usif jê re got, maneya xewa te ev e. Sê sepetê ku te dîtiye, ew sê sepet sê rojin. Yê Fir'ewn sê roj paşê te ji vir derxe û te ceza bike. Yê te bibe bi darekî ve daleqîne, çûçik yê werin çavên te ser çavên te bixwin. û sê roj derbas bû. Nobedarê zindanê derî vekir û gazî kir. Gazî nan pêş kir. Ji nan pêj re got, were em ê ceza bidin te. Em ê te bibin û bi darê ve daleqînin. Dema ku nan pêj vî tiştî bihîst, wî got, Usif rast mane kir. Wî dizanîbû maneya xewa min çi ye. û wî birin. Paşê nobedarê zindanê gazî kesê ku vexwarinê dida Fir'ewn kir û ji wî re got, were cezaya te qediya, yanî xelas bû. Fir'ewn dîsa dixwaze tu herî qesra wî û tu bibî xizmetkarê wî. Tê li wê derê dîsa bişuxulî, dîsa bixebitî. Usif jê re got, gelo tu min ji bîr nekî? Cihê ku tu çûyî li wê derê kî dibe bila bibe, tu ji wan re behsa min bike. Qala min bike, ez kî me, ez çi dikim li vir? û ew çû. Ew çû lê belê, wî Usif ji bîr kir. Xwişk û birayên hêja, hay ku we dît Usif di zindanê de hat ji bîr kirin. Divê ku Usif li ber xwe bide. Divê ku Usif hêvî bike. Lê divê ku Usif bizanibe ku Xudanê mezin û bi quweta xwe ya mezin yê wî xelas bike. Em ê di çîrokên di pêş de em ê bibînin ka Xudan Usif çawa xelas dike. Bi mezinatiya Xudan çawa Usif yê bê xelas kirin.